Belê temaşevanên hêja egera operasyonek Tirkiye li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê her wiha Rojavayê Kurdistanê sekna Amerîkayê jî Doktor Ferîd Sadûn şirovekarê siyasî ji Qamişlo mêvanê min e. Silav bo te kekê Ferîd. Kekê Ferîd niha ji alî xwe ve Amerîka berdewam diyar dike ku rê nadin ku Tirkiye operasyonekê li hemberê Rojavayê Kurdistanê bi taybet pêk bîne. Her wiha niha senatorekî Amerîkî jî dibêje ku Biden bi xwe jî fişarek mezin li ser Enqere dike. Nirxandina te bikirim doktor. Êvar baş, yanî bi rastî ev yek ji şêweyên Amerîkî dema ku dixwaze yanî kareke pêk neyê ewaya sizayan datîne ser wê dewleta ku karekî dike dijî Amerîkiya û evaya gelek hatî dûbarekirin ji alî Amerîkiya ve dijî Tirkiya. 2019 de dagirkirina serê kanê dîsa wî çaxê Donald Trump yanî ev gef li Tirkî xwarin û got gava operasyon neyê rawestandin em ê sizayana deynin ser Tirka û bi cî nehat bi rastî wî çaxê û di demeke nêzîk de jî yanî ev gotinê hanê gelekî tên dobarekirin yanî Lindsey Graham gelek car anî ser ziman ku ew ê na sizayana deyne ser Tirkiya dema ku destwerdaneke wana li Rojhilatê Feratê diçêbibe, Rojavayê Kurdistanê diçêbibe ya êrîşên wana dijî Esedê û deverên ser çêbibe. Heta lê ana ku yanî ew siza yanî heqê xwe naynin yanî ew sizayên hanê yanî nehişt ku Tirkiye ya rêbendeke be li pêşiya Tirkiye pêşiya Îran. Yani em dizanin di demên nêzîk Tirkiye erê êrîşên rojayî rêveberiya xwe kir jî roja lê wana jî weke erê Rusya Amerîka hebû ge dron kar hatin çeke pir mezin hetanê li ser yanî dezgehên petrolê avê kehrevê êrîş wana jî wêran kirin. Ve wextê gava ke bixwazin ev operasyon rêbendeke jêr bê danî danûstandineke siyasî hebe. Yanî gerek danûstandineke navbera Esedê û Tirkiye de hebe stratejiya hetanê ke karibin bigên asta dîplomasiyetê ke ev gefên hanê bi dawî bên Tirkiye be. û ez wê baweriyê de me yanî Tirkiye dev ji xaka xwe bernade û Tirkiye dev ji projeyê xwe bernade ke wê êrîş bike Rojavayên Kurdistanê gê rêkeftineke di navbera wana û rêveberiya xweser de tune be. Ev nakokî bimîne, Tirkiye jî bimîne li ser a xwe di Doktor her wiha dixwazim bizanibim ku yanî niha dîtinek heye tê gotin ku bi nêzîkbûna hilbijartinên Tirkiye metirsiya operasyonekê bi taybet li ser Kobanê jî zêde dibe. Dîtina te çi ye doktor? Ev rast e. Ev rast e. Belê yanî çi qendî hilbijartinên serokatî û berlemanên Tirkiya nêzîk dibe yanî Erdogan jî ji xwe li kaxizna digerek bi kar bîne ji bo dengdanê wî na di hundirê Tirkiyê de bilind bibin. Opozisyonê xwe dayî ser hevdu yanî şeş rêxistinê wana xwe kirine ye ku yanî kandîdê wana anakayê yek dixwazin ku wîna jî bipejêrin û bibe awaya wek yanî ji bo yanî ji bo hilbijartinên serokatiyê dijî Erdogan. Ev tiştayê jê tê xwestin anaka tu xwe bala xwe didê bêjan tiştekî gelekî giring e û bala me ro dikişîne ser ke Erdogan dixwaze nêzîkbûneke bi Sûriyê bi xwe re bike yanî bi rejîmê re bike. Eva jî dikeve xizmeta va hilbijartinên hanê de dixwaze 40 dorê hebe ewa bi xwe xwe dibîne di astengîkê de ji ber Tirkiyê di astengîke aborî de ye, Tirkiyê di astengîke siyasî diplomasî de ye. Destwerdana wê na di şerê Ukrayna, destwerdana wê di Sûriya û di Lîbya û di Derya Spî de ji bo nift û gazê yanî gelek astengî anaka ji aliyê Erdogan ve hene dengî wîna kêm bikin va hilbijartinên bê de. Ew jî dixwaze yanî wek tiştên serkeftî wîna hebin yanî destkeftiyên wîna hebin em bêjin û a herî nêzîk jê re sînorê Sûriyê û a herî yanî lawazî ku bêhtir kar pêk bîne di aliyên rêveberiya xweser de di rojavayên Kurdistanê de ye ji berî yanî balanseke tune di navbera hêzên Qesedê û û hêzên Tirkiyeyê de fe eg şereke li dar xe kar têkeve gund û bajarokên ku dixwaze bike yanî ew ya jî weke kaxezeke ji bo têkeve xidmeta hilbijartinên bê de û ez dibêjim yanî xwe neçar dibîne xwe neçar dibîne. Gi tiştekî wisa rabe, yanî êrîşeke li ser Menbicê hebe, êrîşeke li ser Kobanê hebe, divê tiştekî bide miletên Tirk ê nemaze miletên netew Tirk, kevneperistên Tirk ê gi dixwazin yanî dewleta Tirkî bêhtir bi alî kevneperestiyê de Doktor niha egerek jî tê axaftin, egerek jî tê axaftin ku Tirkiye bi rêkeftineke nehênî li gel rejîmê û li gel Rûsyayê dê operasyoneke wisa pêk bîne, ew jî taybet bi Kobanê dibe, êrîşek, operasyonek hemberê Minbicê jî ne Rûsya ne jî Sûriya qebûl nakin. Eger a vê yekê heye li gora bahberiya te? Di nerîna me de çawa yanî Rojhilatê Feratê bêhtir hatî kontrolkirin ji aliyê Amerîkiya de. Ev dever di bin kontrola Amerîkiya de ye û di bin parastina wana de ye. Yanî ez dibêjim wê tiştekî zehmet be êrîşeke li ser Rojhilatê Feratê çêbe. Bêhtir yanî deveran gi anaka tê xuyanîkirin gi awaya wê li ber vê operasyonê be wê deverên Menbic be. Hena çi Rifat nehat qebûlkirin ji aliyê Îranê ve ji ber ewana bi ser deverên Şîa ve yê lê Menbic di wê qurziya hanê de yê li pişt çemê Feratê yanî di awaya nêzîkbûneke Rûsa rejîmê di wê devera hanê de heye. Bêhtir ew di bazara de ye. Ji ber ev nêzîkbûna ku dixwazin navbera rejîmê û Tirkiyeyê de çêbibe ye. Ev lêgera ku çêdibe ku bibe rêkeftineke di navbera Tirkiye û rejîmê de bi çavdêriya Rûsa divê yanî ew ya jî yanî baceke wê nahebe. Divê her yek tiştekî wîna hebe deyne li ser masê. Yanî Tirkiye jî razî nabe bi vê hesaniya hanê bê bê destkeftiyên wîna hebin di va hilbijartinên bê de. Divê tiştekî ji aliyê rejîmê ji aliyê Rûsa de Dest xîn hetanê ge ewaya jî razî bibe. Alê aliyê Rojhilatî Feratê ez dinerim yanî di roja îro de wê gelekî zehmet be ge êrîşên li ser çêbe û tiştekî wisa jî ge çêbibe yanî ez dibêjim wê ji dûr be bê di riya drona re be di riya yanî bombebarekirina ji aliyê tank û topên Tirka de ji dûr be derbasbûna wana ez dibêjim hetanî ana Amerîkî rê nadinê dê ge derbas. Sekna Amerîka ya ya ku Yanî tê gotin ku Biden jî fişarê li Enqere dike. Dikare girêdayî wê yekê bê Doktor Ferîd ku Tirkiye li gel rejîmê nêzîk dibe û Amerîka fişarê. Ev yek ji wan yanî yek ji bendên gianaka Amerîkiya yanî feşarê li Tirkiye dike. Ji ber nêzîkbûna di navbera Tirka û Amerîkiya di ava dikeve ber ecindat û Yanî bercewendiyên Rûsya û Îran ya du Amerîka vêna qebûl nake. Yanî mêzenek heye di hundirê Sûriyê de hetanî roja îro ew tewazina hanê ji bo gi neşkê çênabe gi ev nêzîkbûn di navbera rejîmê û Tirka de çêbe û di nerîna min de yanî mijarên sereke ê ê nakokî gi di navbera Sûriyê û Tirkiyê de yanî bi hesanî nayên çareserkirin û wextê gi guftûgo li ser wan çêbe wê sala bixwin. Yek ji wana yanî wek penabera sal jêr bên hetanî gi ev penaber vegerin. Lê yanî ev ya jî weke gefin Rûsî li ser Amerîkiya bi xwe. Ji ber çîroka şerê Okrayna bêhtir bêhtir ji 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 Rûsa re yanî giringtir e. Fe ev ya jî yanî çi qendî Tirk û rejîm nêzîkî hevdu bin vî barê hanê di Sûriyê de li ser Rûsa sivik dike û Tirkiye jî yanî bêhtir nêzîkayî li Rûsa dike û alîkariya ganeka bi Okrayna re dibe ji aliyê Tirka bê bêhtir wê sivik bibe. Amerîkî naxwazin ev nêzîkbûna hanê çêbibe û Amerîkî naxwazin ki qesedê bi xwe jî yanî danûstandina bi rejîmê re bike û pê re bigê rêkeftinê di û heftiya çûyî yanî danûstandin li hebûn şandeke rêveberiye li Şamê bû danûstandinên li çêbûn têk veçûn yanî ti encam nedan ji ber Amerîkî erêkirineke wana li ser va danûstandina tine bû tim û tim têk veçûyî bin. Amerîka em dikarin bêjin lîskevanê sereke ye di qeyrana Sûriyê de bêyî Amerîka tişteke li devera me nabe. Doktor Ferîd her wiha niha heta niha hevdîtinên navbeyna Tirkiye û Sûriye de beşdariya Rûsya bûne. Niha eger heye ku Îran jî tevlî vê proseyê bibe. Bi tevlîbûna Îranê jî di nav vê proseyê de peywendiyên Tirkiye û Amerîka kargeriyekî bandorekê ji vê vê formatê nabînin tu çawa dinirxîne? Ji bo gem em yanî em ne dême tirsîna hanê de bin ku wê Rûsya û Tirkiye û Îran bigihêne hevdu û danûstandinek navbera wan û rejîmê çêbibe wê encamên sereke bide yanî wê çareserkirineke ji qeyrana Sûriyê re bê danîn. Ev tişta yani nayê yanî ne di baweriyê me de ye ji ber ev troyka hanê yanî Tirkiye û Îran û Rûsya ji 2018 de ji Esîtana de dest pê kirine û sûcî ev qendek gerên gi li hevrûştinên wana û hevdîtinên wana û guftugoyên gi li ser Sûrî çêdibe. Yanî. Di asta giyanê de ew sînorên gidanên li ser deverên kêmtirîn şer tê de bi û ew deveraya jî yanî neçû serî dawîkê de. Dema ku gotin wê hêleke hebe di navbera Idlibê yanî deverên opozisyonê di Idlibê û Efrînê de û deverên ku di bin kontrola rejîm û Îran û Rûsya de yê wê aramiyeke tê çêbe ew xwe ji ew aramî çênebû û tim û tim yanî ew şerana dest pê dikin şerên xwecihî di navbera wan li ser wê hêlê bi xwe. Yanî ew rêkeftina Sûçî, rêkeftina Esîtana jî têk ve çûyî. Deverên kêmtirîn şer têk ve çûne. Hetanî ana ti encam nedane ji ber ne ew tenê di Sûriyê. Erê roleke wan yî sereke di Sûriyê de heye. Erê Rûsya piştgiriya rejîmê dike, Îran piştgiriya rejîmê dike û dijî projeyên Emrîkiyanê di vê devera hanê de. Lê hetanî gi yanî ji ber gi qeyrana Sûriyê nema qeyraneke xwecihî, nema qeyraneke girêdayî bi dewleke herêmî ve yanî bi Tirkiyê ya bi Îranê ve, bûye qeyraneke navdewletî cîhanî ye. Hemû dewletên cîhanê ji Ewropa û Amerîka û Rûsya tevlî wê nabûne. Yanî gi kongreke navdewletî berfireh çênebû, gişt neyê li ser erêkirin, yanî herek berjewendiyê xwe tê nebîne. Ev tiştê ku tê xwestin di roja îro de naçe serê. Yanî belkî Rûsya û Îran û Tirkiye bigin rêkeftineke, em karin bêjin rêkeftineke biçûk bi rêkeftinek şaxik bi ji çareserkirina qeyrana Sûriyeyê. Yanî lê wê nikaribin, wê nikaribin projeyekî deynin ji bo rêkeftineke sereke, rêkeftineke giştî, rêkeftineke dawî yanî ji bo qeyrana Sûriyeyê. Ji ber wilo jî Yanî ew metirsîna ku tê dîtin ino ku Îran û Rûsya û Tirkiye giyan hevdu wê çareserkirinekê ji qeyrana me bibîn ev tiştaya hetanî roja îro tu yanî tu îşaret pê nayê amajekirin ku ev tiştaya wê here serî. Belê spasiya te dikim. Doktor Ferîd Sadûn şirovekarê siyasî ji Qamişlo li gel me.